Te dinivîsî her tim ji bo milet, Da ku serbilind bin, bibin xwedî dewlet. Te digot bila miletê min rabe, Bi rabûna xwe her tim pir şa be. Te her dem digot welat, gotinê te bo me bû xelat. Pêşeroja Kurdan baş dibînim, bi gelê xwe dilbirînim. Mafê gelê min ji min re derd e, ey dijmin êdî hovtiyê berde. Jiyana min hîç ne lezîz e, gelê Kurd her dem ezîz e. Gelê Kurd cîhê xwe ne mêvan e, welatê xwe de her tim serpiyan e. Te digot Kurdî ma tu belengaz î, bi pênûsa xwe dikir bangewazî. Te Kurdî anî li ser nîzamê, rêz bi rêz kir wek întîzamê. Te dinivîsî li ser Kurdan bi alîkariya Yezdan. Te bi 3000 peyvan Kurdî xilas kir ji hovan. Ji bo gelê bi efsane te Mem û Zîn kir behane. Te bi Mem û Zînê Kurdî xilas kir ji şînê. Gotinên te gelek delal in, eşkere ne, ez bêjim pir zelal in. Te tevger dikir bi xîret, ji bo gel bibe bi şîret. Te gelê Kurd nezantiyê xilas kir, cîhan gelê me bi te nas kir. Me bi te bersiv dan nankoran, ez baş dizanim barê te yê giran. Te derd û kulên xwe anî ziman, ji bo ku baş çêbe niştiman. Te digot Kurd û hemû çar kenar in, di nav çar kenaran de bêwar in. Zimanê me kesad e li bazaran. Lê bazar destê me danin bi hezaran. Werin em bazara kurdî şên bikin, bi kurdî biaxivin û bi kêf bikin. Bila bizanibe em hene cîhan, bi axaftin û peywandina ziman. Ji te razî be Xwedê ey Xanî, te ji bo me mîraseke xweş danî. Ji te razî be Xwedê ey Xanî, te ji bo me mîraseke xweş danî.